Êvar baş temaşevanên me yê hêjayê li ser ekranên Rojava TV. Hûn li kî dê bin li wira bin me bi xelekek nû bernama tevna hunerê çêkir. Lê vê halê li bajarê Dêrikê wekî hûn dizanin jî bajarê Dêrikê bajarekî gelek kevnar e, kultur û çanda xwe resend e. Her wiha stranên xwe yên filklorî, çand û hunera devera Dêrikê gelekî berfireh e. Her wiha em bêjin girêdayê devera Cizîra Bota, Çiyayê Cûdî, Zaxoka Behdîna, Bêhna bêhna hewa honik em bêjin dinya ber ber havînê ve jî diçê. Em hêvîdar in hemî rojên gelê me, hemî rojên miletên me xweş bin, bihar bin. Ji ber vê yekê jî me xeleka xwe bernama tevna hunerê me li bajarê Dêrkê çêkir. Em hêvîdar in em bikarin xizmeta we bikin bi stranên xwe yên folklorî, kulturî, çandî. Bernama tevna hunerê her bajar em digerin. Em ji endî were dest pê bikin heta ku derfetên me çêbin em herin Serê Kaniyê û em herin Girê Spî û em herin Efrînê, Kobanê hemî bajarê xwe em bigerin. Em çavê we maç dikin, em hêvîdar in tenduristiya we hemî we baş bê. Êvar baş, êvar baş, her û her serkeftî bin. Beriya em dest xelêka xwe jî bikin, em xêratina grûpa xwe a muzîkê dikin. Îro li bajarê Dêrikê ne. Bi rastî jî muzîkjenê me xizmeteke mezin ji bo hunera kurdî dikin. Her yekê ji bajarkê ye. Yanî em çiqas zor û zehmetî jî dibînin. Her wiha em ê bernama xwe berdewam bikin. Îro mêvanê xeleka ma bernama tevna hunerê, hunermendekî ciwan, hunermendekî xort em bêjin ewela emrê wî ye. Bi rastî jî stranên Filklorî, stranên çandî, stranên gerîrî gelekî gelek xweş dibêjê. Em xêrhatina hunermendê me yê ciwan bikin. Mamoste Elî Kurdî bila kerem kê bi cil û bergê xwe yê kurdî. Were reham were. Here mena way Birîndarê min a way menan Here mena way Ezîzê min a way menan Here mena way Berxê min a way menan Here mena way Birîn xedarê min a way menan Here mena way Ezîzê min a way Menal Here menal Birîn xedarê min oy menal. Ya bikuş. Rêzan, rêzan. Saat baş. Ax dere menal Birîndarê min o wextê dengê nalînê te tê. Here menan Gunhê qîz û xortê me bi halê min û te tê. Here menan Ezîzê wextê te tê bê. Here menan Birîndarê min û menan. Here menal Ezîzê min oy menal Here menal Birîn xedarê min oy menal. Destê we sax bin. Zor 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 spas. Wey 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 kerem ke Eliyê delal. Belê temaşevanên me hêja wek min got jî Elî Kurdî hunermendek ji wa hunermendên ciwan, xort ku bi rastî jî filikloriyê kurdî gelekî xweş dibêjê. Îro me ew kir mêvanê programa xwe bernama Tevna Hunerê. Em hêvîdar in em bikarin gelekî stranên em bêjin filiklorî û çandî û kulturî em ê bêjin. Beriya ku em dest xeleka xwe bikin an xêrhatina mamoste jî bikin, em spasîk taybet ji îdara Hedîqa Dicle re em dikin, birayê min ê ezîz Ceger ku ev cihê xweş da me û mala û ava û saeta xweş. Em her û her serkeftinê ji we re dixwazin ku di bin arîkar me re heta em dikarin bernama tevna hunerê pêk bîn, mala û ava û saeta we gelkê xweş. Elî tu gelek bi xêr hatî bernama me tevna hunerê. Sax bî mamoste her sax bî. Destpêkê de gelek kêfxweş im ku dîsa ez xizmeta qenata Rojava TV dikim û xizmeta miletê xwe û hevalê xwe dikim. Û û temaşevanê me hêja ez û mamê xwe Hesen ez dibêjim ê de mamo vê ca Ser çawa. mamoste ye lê Dilê min ê mamê Elî. min e berî ku bê mamoste mamê min e. Ser serê min. Her sax bî Elî tu gelek bi xêr hatî. Sax bî Em her mamoste du jî temaşevanê me hêja em her du jî beravî ne. Wina Elî? Îro em ê yeke gotî agir berdinê ne. Bila bila. Em her du jî beravî ne. Em hêvîdar in em ê bikarin stranên xweş bêjin. Elî em bêjin ji bo me û ji bo temaşevanê li me guhdar dikin, tu hinekê xweşnêz ve bidî naskirin ji bo me û ji bo her kesê li me guhdar dike û temaşevanên me. Berê ez te nas dikim û em hev nas dikin û tu nav çandê de û nav xebata hunerî de kar dikî pê ve mijîl dibî, lê ji bo temaşevana em ji nêz ve te nas bikin baş e. Kerem bike. Ez Elî Kurdî me, ji gundê Zêriyê me. Destpêka min a hunerî teban mewhîbe Rebbanî tê. Însan destpêkê de xwe naderxê. Û te dît kiçkaniya xwe de me stran digotin 2018 de 2018 de me mewhîba xwe nas kir em tevlî komê kurdî bîn, tevlî Newroza bîn û elhemdulillah niha em gihane astekî Nabêjin astek baş, em niha xizmeta heval û dostên xwe li dawat û dîlanê kurdî dikin û ev e. Belê Elî, zanîn jî bi rastî jî dengê te dengek ji vayê em bêjin çiyayî ye. Elî kî navê te kir Elî Kurdî mesela? Navê te kî leqeba te kir? Mesela her hunermend kê paşnavê kê wî heye, kî ev nav li te kir? Navê bavê min û xwe Kurdî ye. Navê bavê te Kurd e. Navê bavê min Kurdistan e. Erê. Hineka gote min bike Elî Koçer bi îtîbar eşîra me eşîra Koçer e. Hineka gote min bike Elî Ehmed. Belê. Te dît Yanî her keskî tiştekî got. Bes min dît Elî Kurdî munasibtir e ji hemî nava. Û Elî Kurdî dihesim şirîntir tê û em Kurd in zanî. Rastî jî Bila her kes bizanî ku em Kurd in. Em serbilind in Kurdî ta ya xwe Elî û bi rastî jî navê te min ji ber welê ev pirs te kir navê te xweş e Elî Kurdî. Kurda her demê xizmeta hemî gelan kiriye hemî mileta kiriye yanî Kurd ez her demê jî dibêjim Kurda yanî te'dal kesî nekiriye Kurd ser axa xwe ne ser Milk û emlakê xwe ne. Bes dijminê Kurdo. Her demî dixwazê Kurda tune bike. Rast e, rast e, Lê Kurd wê her û her bên serê xwe. Înşallah serkeftî ne. Em stran kişt te bi te çi hazir kiriye tê ji me re çi bêjî? Xwedê mamê ez dibêjim mamê ya. Ji ber kes dilê xwe nagire. Mamê ez gelîriyê me bêjin. Gelîrî. Em dixwazin îro weke gotî bername me bernamek gelîrî bê, fliklorî bê. Ez û tu bi hev re muşarekek xweş hevdu re bikin. Xizmeta temaşevanên me û yê ku niha guhdarê me dike. Erê. Eh, em ê niha bajariya Dêrikê bêjin, çend stranên bajarî. Eh. Kerem ke. Eh, bila ser serê. Kerem ke. Şebirî xweşke mêvano mêvano Tu dilê min geşke sazvendo sazvano Şebirî xweşke mêvano mêvano Tu dilê min geşke sazvendo sazvano. Govendê bigerîne mêvano mêvano Dilê min evîne sazvenda sazvano Govendê bigerîne mêvano mêvano Dilê min evîne sazvenda sazvano Ey saet Hış! Dilê min çinar e mêvano mêvano Tu ji bîra min nare sazvenda sazvano Dilê min çinar e mêvano mêvano Dilê min evîne sazvenda sazvano. bizanim Sultana min ka tu kanî Sultana min Sultana min ka tu kanî Sultana min Xwezî her dem li cem te bam Dîta wan çavan stêr bimam Xwezî her dem li cem te bam Dîta wan çavan stêr bimam Wek çavê te ez nabînim Çi qavê dinyayê bigeram Wek çavê te ez nabînim Çi qavê dinyayê bigeram Her jî xweş. Ew lêvên sorê qurmizî ji rengê xwe ve dilêm dizî. Ew lêvên sorê qurmizî ji rengê xwe ve dilêm dizî. Jiyan kire ax û xwezî ji wan lêvan re bibim xwedan. Jiyan kire ax û xwezî ji wan lêvan re bibim şivan. Xwezî her dem li cem te bam, dîna wan çavan stêr bibam. Xwezî her dem li cem te bam, dîna wan çavan stêr bibam. Wek çavê te ez nabînim, çi qavê dinyayê bigeram. Destê we sax be, ser sax bin. Were, were mamê Elî were. Deng di nêvê. Elî wek em bêjin temaşevan jî zanin devera Dêrkê em bêjin girêdayê Cizîra Bota û Bakurê Kurdistanê û Başûr jî ji ber vê yekê bandora wan li me bûye ser va stranên em bêjin Cizîrî. Elî tu va strana daweta de bi kar tînî ne? Belê, belê ez va strana hemiya jî bi kar tînim daweta de. Te dît folklorê me yê Dêrkê ye û çand û kesê hunermendê Dêrikê bi taybet bi çand û folklora xwe tê naskirin û stranên me yên Dêrikê bi rastî stranên şîrîn in, stranên xweş in. Vêca heke kêmayî jî hebin divên biborin, em gor xwe dibêjin. Ne, te kêmasî nîne, te gelek xweş got. Gelek spas. Canin gotinên canin rengê wê. Car cara ez jî te re dibîm arîkar. Erê wellahî. Memnûn im. Bi rastî jî. Bajarê Dêrikê folklora wê gelek zengîn e. Yan bijin deşta me Bota û Cizîrê e. Dêrik jî tevlî vê deştê ye. Stranê me gelek xweş in. Gelek şansê me heye em ketine neqeba wan de vana. Beravîne jî. Beravîne erê wala em ketine neqeba Cizîra Bota û Zaxoka Behdîna û Çiyayê Cûdî. Gelek spas Elî ji bo va gotinê te xweş va stranê xweş te gotîn jî. Elî em bêjin her hunermendekê dema destkarê hunerî dikê bêguman bandora hunermendna lê dibê. Em bêjin Elî Kurdî bandora kîj hunermendî li te bî bêhtirî em bêjin jiyana te de meselen kiçkayiya xwe de te li kî guhdar dikir Te dît gelek te stranê folklorî meselen te gava dî menal got her kes nika va mewala bêje û serêliya bêje bi rastî jî te xweş digot te gelo em bêjin te bandora xwe ji kî girtiye kî bandora kî ji hunermendî li te bûye tu li kî guhdar dikî? Mamê niha destpêka însan ku yan mewhîba xwe mewhîba li xwe derxê bêjim te miho ewilî folklorê xwe nas nake. Bi rastî. Yanî me stranên adî digotin, me ji xwe re stranên semaî digotin, stranên me wal me nedizanî, me folklorê xwe nedizanî. Bes wek însan wextê bixwazê fêrî tiştekî bê, fêrî strana bê, fêrî strana bê, fêrî tiştekî bê, divê gor vî ra bî. Vîca di hingê de divê mirov li xwe miqate bê yan kesên şîretkar bêjin dengê mirovekî xweş bê, Folklorê te ev e Elî, divê tu va va strana bêjî. Gelek camêrê weke te û ji xînî te gotin folklorê we ev e Elî, divê tu va strana bêjî. Çand û folklora kurdî ev e, divê mirov seqafî yanî di fenê xwe de jî zengîn bê heta bikarê folklorê mentiqa xwe bidê naskirin. Bi rastî jî Elî em ji mewalê te têr nabin. Tê te vê halê çi hazir kiriye? Em ê heyranokê bêjin. Tê mewala xweş dibêjî temaşevanên me hêja Elî. Momê me Elî. Ew vatkê mamo, ew vatkê biraziyê min e mamê. Gotina mamê jî dar jî yani yani dêrkê em vatkin her du e. Bi rastî jî gelek mewalên folklorî heyranûka, payîzûka rastî gelek xweş dibêjî. Her kes jî nika va va mewala bêjî Elî Şiwa xort e ew xortê genc stranên folklorî, stranên çandî xweş dibêjî. Îca em ji te heyran em heyran ji te bigirin. Em ê meqamê heyran herin. Dika kerem ke. Hay hay le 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 Hay le doy le ay le doy Wayle bi xezanê binê beriyê re geriyayê Wayle ji çorê re tu zûriyayê Wayle min lo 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 Heylê dayê kurî nemayê û şeviganî va şevê pê de ew ê çawa remekî Sofî Îbrahîmê xwe dabî. Mane wezê piştî Sofî Îbrahîmê xwe nemînê. Wey lê dayê kurê nemayê li vê dinyayê. Hey lalê min lawo. Li telaw. Hey lê tegyakî hemî mêrgaw lê heta bavê te sax e. Wey lê li vê tifengê poşman maw. Ay ay ay. Can ey can. Saat baş, zor spas. Heyle doye, weyle doye, heyle, heyle doye. Sof İbrahim tê to ji Helebê Heylê doyê Delalê dilê min tê to ji Helebê Heylê Heylê doyê Tememek zorê ji têlê qesebê Weylê min lo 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 Heylê dayê kurî nemayê û şevikanî va şevê pê de ew ê çawa rimekî Sofî Îbrahîmê xwe dabî mane serê romkoka wî gihayê Welê dayê kurî nemayê li vê dinyayê Heyla li min lawo li telaw Weylê tegyakî hemî mêrgaw Bavê te sax e Eylê mamê te li vê tifengê poşman ma. Ay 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 ay. Zor spas. Mamê Elî were. Te îro te îro dêrek ronahî kiriye Mamê Elî. Erê ala. Îro rastî jî Elî va stranên xwe yên van heyrana. Elî te ev heyran ji kî girtiye? Ti bêhtir. Wellahî bi rastî min ji mamoste Serdar Bero jî girtiye silavê min jê re hene. Silavê me jî ji Serdar re hene em hêvîdar in carkê me ew jî anî bernama xwe em hêvîdar in her demî em hunermendê me em bigirin te jî gelek xweş got mala te ava û dengê te her dinê bê înşellah. Em serkeftinê ji te re dixwazin tu bi vî karî de her û her pêş de herî. Ecmeîn ya Reb ecmeîn. Mame Elî em ka em werin piçikê em hinekê ser berhemê te biştexlin. Di pêşerojê de te çi hazir kiriye, ji hezkiriyê dengê te re em bêjin kasêtê te hene, stranê te yê single hene. Em hinekê ser vê mijarê biştexlin. Ma ne, ji bo bêhtir hezkiriyê dengê te jî te nas bikinê bêhtir wê baştir bê. Me berê çend mijarên ez wek Elî Kurdî çawa dixwazim hemî lewna bêjim mamê. Yanî lewnê klasîk hek hezîn bê hek folklor bê. Mirov divê di aliyê strana de jî teban Ew jî ni'metek e ji Rebbil Alemîn ku hunermend bi hemî lewna bikarê bêjê. Belê belê. Wek berhem jî sîstema sîstema hunerî de ez ya min bi rastî ez her fetrekî ji xwe re stranekî yan klîbekî yan berhemekî bêj berhem ne bi lewnekî ez derdixim wek filiklor mewalekî filiklorî dibêjim carna fetrek dî çi ez berhemek çi vîca demê pêş de Me ev ber çend berhem in hazir kirine bi rastî berhemek filiklorî hest me nedixwest em bêjin lê. Bê na na bilakis çêtir e mamê. Berhemek filiklorî he em ê pê xizmeta hunera kurdî bikin û xizmeta dost û hevalê xwe bikin. Berhemek dî jî he berhemek Klasîk tiştek gelek xweş em hazir dikin. Bêjna Xwedê em ê cihê wê baweriya miletê xwe û hevalê xwe û dostê xwe de bin înşeallah. Lê em ji çi ji te bigirin? Te çi dûrê de hazir kir? Em ê em îro ji de filiklor naberdin welay. Em weke gotî çend stranê Corcîna a koçerî em dibêjin. Çend stranê koçerî Dîsa divê mişareke hebe ma. Em ê em ê em bila koçerî mînê dawî an digavî? Na em ê digavî bêrin talî. Digavî bila mînê talî. Em ê koçerîkî xweş herinê de. Em kerem kin. Serê vê sibekê balekê ji gundê me bar kirê. Wala wezê ne li xemê bûm Mamê Hesen wala wezê ne li demê bûm Heta lomê dinyayê bê lomê Hewran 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 lê min Dinya dem û dewran Dilxwaz bajêr Hewran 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 lê min Dinya dem û dewran Dilxwaz min. Ava jî jiyê dê hewranê min o bêhna gulomiyê dê dilxwazê min o ava jî çiyê dê Hewranê min o bêhna gulogiyê tê dilxwazim ez o. Hay seydê me. Ser zîvanê halê la la. Rewendê Ser zîbanê helhêle hoy Seydê Ser zîbanê helhêle lewendê Herê Mamê Elî herê. Kuş! Şivana bazdana bêre Zozan bi heleza baz dikeve nêve Nana wila dosika min am serê gire Bi desta doşaya û çavalê nihêre Weylê min o lo lo. Hoy Seydê Lewendê Hoy Seydê Lewendê Limin barine misko gulavi Limin barine misko gulavi Esmer yeteme bejin ziravi Esmer yeteme bejin ziravi Lewma ez ketime ve xoçodavi Lewma ez ketime ve xoçodavi. Bila dilê min Çavê belekî Bila dilê min Çavê belekî Misko kemerî Zilf û xelekî Misko kemerî Zilf û xelekî Hêdî kawere gundî sehnekî Hêdî kawere gundî sehnekî Ji bo loriye dildarê Erê wan Dünyayê. Ay Havarem, havarem miro havarem Ez dişir bege botame Xud yeşure sadabim havarem, havarem bir havarem. Yeşure sadab Ez dişir bege botame. Havarem, havarem miro havarem. Ez dişir bege botame Havarem, havarem miro havarem. عشيرة Ez dişir bege botame. Xwediyê şûrê şêrê kêm haware haware mîr haware lo gel eşîra şerdek ez ê jê vegê Botan. Deng di nêvê Eliyê de la. Her cê xwe. Ku wer wer wer. Savê her savin. Saeta grupa muzîkê Hozê jî îro xweş kir. Me xwe berda cordî aliyê Dêrikê. Mamê Elî ez her demê jî dibêjim yanî cûrê stranên me yên kurdî û filklorî bi seda hene. Yanî em bêjin gelekê berfireh e. Aliyê aliyê devera Dêrikê em bêjin bi rastî jî dema mirov tê gelek corên strana hene. Dema em bêjin bîk û zava derbas dibin stranên çelebî û serê zavan û bagiyê û meselen niha meselê Corcînya ez xelef im û digavî bes li vê dê kêmasîk heye Elî em ê behsa kêmasiyê xwe jî bikin yê Dêrikê û em ê behsa kêmasiyê yê me ji derveyê em bêjin. Mijarek gelek baş e. Erê. Em hêvîdar in miletê me û gelê me jî bi karê ser vê mijarê jî bisekinê baş bê. Devera em bêjin Dêrikê Dîlana Kurmancî, Dîlana Kurmancî jî Kurmancî jî filklorek resen e. Em bêjin devera Tirbespiyê û Qamişlo û Dirbêsiyê û Hesekê û va Amûdê bi rastî jî dîlanekî gelek xweş bi saeta ber direqisin. Lê mixabin ew li Dêrkê çekê kêm bîye. Dema berê direqisîn Elî. Lê niha va salên pêş de Rastî hinekî kêm bîye em hêvîdar in hunermendê me jî ser vê bisekinin. Lê aliyê aliyê dî de jî kêmasiyê o digavî û koçerî ev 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 jî ca kêm e. Em hêvîdar in li ser vê mijarê jî mirov hunermendê gênc ku li ser vê bisekinin wê. Kêmayî ez dibêjim Medet Kurd e. Kêmayî hunermendê me yên berê ez wa bi nav nakim yê bijim te seqanha her mentiqeka me mamê Seqafeteke wê ya fenî halê xwe. Hem milê Dêrikê bi taybetî hiş filiklor dikin, bi koçerî dikin, hiş filiklorê me ev e bi Ew jî ew jî filiklor e. Ez nabêjim no. Mile kurmancî jî filiklor e. Bes yê me taybet va demê talî de Teqsîr ez dibêjim wek hunermend me teqsîr kir. Kêmayî li cem me bê. Berê direqisîn. Belkî nayê ji bîra te bes tê ji bîra min xweş tê ji bîra min. Rast e rast e Em bêjin devera koçerata û heta dêrkî jî. Belê rast e. Bawer ke yê hunermend lê da zêdeyê nîv saetê direqisîn dîlana kurmancî ya resen a ya xweş ya filklorî ya Ew ser me hunermend a dimîne. Carna carna em tên şahîna lê din mamoste lê dê Amir Remo silavê me jê re hene lê dê Emmar û şebabê me yên firqê dibêje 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 mamoste xelkê dêrkê dizanin kurmancî bireqsin. Got weyla çawa nizanin? Her dê dibêje kurdî xwe jî direqsin. Wala inşallah inşallah demê pêş de dema pêş dema me dawatê xwe de em ê em ê bi kar bînin gelekî. Ema qeder el imkan ji bî deqine newê ji bîr kirin Elî. Bila bila mamoste. Gelek cureyê strana hene em bêjin heta bagiyê horzî Gelek cureyên strana sêgavî hebî te nas kir. Belkî te me berê dawatê me berê bi şewq bîn mama. Belê. Ne ne dîsa jî dîsa jî bi şewq. Dîsa bi şewq in bes te dît zehmetiyê bêjin zehmetiyê dinyayê û ev şerê ser kurda de hatî pişkî tehdayî ser ne yanî dawatê berê 12 13 saet bîn mamê. Niha dawatê me niha yanî çiqasî bimînê qey 4 saet 5 saet in bi dawî dibê. Anan bêjin bes hema bi xêr û silametî xilas bê bes e. Mamê erê mamê dizanî merema min jê çi ye gerek e yanî em qedr li imkan. Ew ê jî bikin nav bernamecekî esasî. Nav bernamec de ew e bablekan e gelek curê stran hene mirov Em carna dibêjin wellahî. Wellahî em carna dibêjin. Ê baş bê. Mamê Elî, em bêjin em werin ser pirsa xwe. Til em bêjin aletê musîqî te tişt nave te pê ve mijîl dibî û yanî bêhtir keyfa te ji çi aleta musîqî re tê û em bêjin ji derveyê hunerê tu karin dî dikî karin cida an ku. Wek ez pê dizanim jî tu çî bar dikim hêsin jê dileyzî. Ewa ew melumat hemî anîne ne? Em newêrin bela xwe li tev dirin. Jê hêsin dileyzî zendê wan e. Emar jî yek ji wan Ne. xortê çeleng e. Ez çimkî dê mir e rastî parastinê dike. Destpêkê ser mijara musîqa ya alatê musîqî hezar car mixabin. Min tembîr ewilî bi rastî ke alet ez hiş tembîrê û ûdê dikim gelek. Belê. Û bi rastî ez ûdê difedilînim ser tembîrê jî û di serê min de nêzîk dem ku ez wek hunermend yanî aletek destê min de bim û pê xizmeta Baş e. her cihî cîhaz yanî çênabe min bi kar bînê. Lê min Teqrîben çar pênc hêval tembîrê da baş lê ez bi rastî ne ew azifê muhterif im baş e û înşallah demek pêş de em ê em ê wê jî bizanin û mosîqa behr e tu çiqasî tu bielmî tu nagihî taliya wê. Mirov dibêje ewila wê xweş e lê hingê mirov mezin dibe borê mirov girantir dibe. Em werin ser mijara Heyata şexsî Heyata şexsî ez tacir im. Tacirê Tacirê cila cila me e. Heş mecalê moda mamoda dikim gelekî e. Baş. Û weke dî jî bi rastî riyadîkî kevn im. Belê. Yanî zarokiya xwe de. Carna tu carna sipitalê jî dileyîstayî. Em dibêjin talê, hinek gelek dibêjin gok, gelek dibêjin tapkanê tabanê ne? Em dibêjin. Em talê jî dileyîstin. Erê Xwedê me Rebbil Alemîn gelek mewahib dan mî lê em li hunerê qefan. Ne huner baş e. Huner jî riyade ye. Huner jî rih e. Belê wala. Nas kir nefes e. Wellahî cihê serfirazî ye ku huner. Alî wed'ê ava mezin û masiya çi ye? Êla tu birayî. Erê ala. Hema wê. Ava mezin, ez dibêjim gundê beravê hemî jî. Erê. Ez yanî ez ewla digihime gundê xwe tu dibê qey ka nefesek bêhna min fireh bêhna min fireh dibê. Heqîqeten jî welê. Û masî jî Xwedê baba em nexwe dengê me xweş dabê. Berê te çiyoy Dengê me gelek alê jî ji ber aviya babo masiya dixwe. No Elî carkê ez çûm em çûn Kurdistanê li Zaxo silavê me ji xelkê me yê Zaxo hemiya re hene. Hêca li wê dê pirs min kirin got mamoste got Heçiyê ava xwebîrî vexwê, heçiyê venexwê dengê wan nexwe. Heçiyê vexwê dengê wan xweş dibe. Dengê Zaxoriya merûf e. Erê tu teyî tu behsa Zaxo dikî hem bajarê dengbêj ya hunermend e û yanî rehmetî Eyaz û Erdewan nav û deng bîn rehma Xwedê li wan bê înşaellah. Gelek xizmeta hunera kurdî jî kirine. Êca digotin yê ava xwebîrî vexwar bê dengê we xweş e. Belê wela. Gotin min got çima dengê te xweş e min got min got mama avê me jî hene. Min got ava mezin jî cem me re tê, kaniya Xeyda jî çê, seqlanê mema jî çê. Li gora Ebdilwahid Zaxorî bê. Ez gelekî me me bi nav nekir min gote te gelek Rehma Xwedê lê bê. Stranê wî ez gelekî pê tesîr dibim. Gelek xizmet kir. Gelek gelek. Erê ala. Û stranê wî bi daweta dem kar tînin. Hezar rehme li gora wî bê welayî. Em ji ber heqî nexwin. Birîna dilê me ji derva we vînê. Nexweşiya jîna me ji dîrbîna şêrînê. Ez im dilorînê min heware dayê. Ez im dilorînê min heware dayê Rûndka dibarînê xayîn felek hayê Rûndka dibarînê xayîn felek hayê Ji bo bîranîna mamoste Elî wextê me ber bi dawî çi em mewar kişte bigirin paşê em werin dîlana digavî. Bila. Lolo mîro dilê min evdala Xwedê lake lake. Lolo mîro dilê min evdala Xwedê lake lake. Em ê agirkî berdin sûka Cizîra Botan ne cûzan û ne berber û ne helaqe. Em ê agirkî berdin sûka Cizîra Botan ne cûzan û ne berber û ne helaqe. Way babo serê delalê dilê min hatiye. Way serê delalê dilê xwe gir nake. Ax babo heta berê nav keçkê van şigaga. Way lale min jarê ehle te jarê. Way babo xelk û alemê girtine dost û yarê. Way dinyayê lê lê lê. Alo bin xetê hakimê min û Cizîra Botan bîye binê êvarê Ay ay. Te bikuş. Ay saat xweş. Mîro buhare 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 binê vê beriyê. Mîro buhare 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 binê vê beriyê. Em ê derbas kin kel û kar bê. Em ê derbas kin çemê zehêriyê. Vay babo em ê rojin çaldokê hejariyê. Vay babo em ê herin cem mîrê kurmanciyê. Em ê biçin cem mîrê doşaniyê. Vay lale min jarê li te jarê. Vay babo xelk û alemê girtine dost û yarê. Vay dünyayê qal û bin xetê min û hakimê Cizîra Botan bîye binê êvarê. Hay hay. Aha, aha, Momê Elî, were. Sağ ol. Vay deng di nêvê Momê Elî. Were, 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 were. Bi rastî jî Momê Elî te stranekê te folklorî gelek xweş got, te agir berdayê. Erê wala me nezanî bi rastî jî wextê me çawa derbas bî, me sehbetê gelek xweş kir, em hêvîdar in temaşevanên li me guhdar kirî jî demek xweş me re derbas kiribê. Her û her em dixwazin xizmeta hunera Kurdî bikin, gêncê wek te, xortê wek te. Em gihiştin ber bi dawiya programa xwe, bernama Tevna Hunerê. Mamê Elî gotina te a dawî, tu wek hunermendekî ciwan Elî Kurdî tu ji pêşerojê re, ji xorta re, ji gênca re tu çi dibêjî? Kerem ke. Destpêkê de spasîk mezin ji bo qenata Rojava TV ku ev derfet dayî ez bîm mêvanê we û kirim cihê vê baweriyê de. Gelek memnûnê we me, memnûnê mamê xwe Hesen im, memnûnê xortên delalê me yê muzîkê. Destê we sax bê, hewe teqsîr nekin, dubare kêmayî hebin biborin. Lê gor fêrbûna me ji filiklorê heta weke niha ev e û înşallah Ser şopa filklorê em nasekinin û wek kurê Dêrkê jî bi hêvî me ku hemî hunermendên me yên yên ê ji me meztir kêmayîkî tiştekî li me hunermendê gênc bibînin şîretekî xêrê, şîretekî biratî ji ber em bikarin filklorek resen û filklorek paqij bidin miletê xwe û hevalê xwe wê ku li pey me jî derkevin tiştek paqij bêjin. Gelek memnûnê hame û saeta we xweş û rojek gelek xweş bî û şevek xweş bî me bi hevdu re derbas kir mamê delal. Gelek spas. Mamoste ye bi xwe ha. Sax bî mamê Elî. Ser serê min. Çavê te maç dikim. Em rabin welê dîsa dilê temaşevana xweş kin û gelek memnûnê we zor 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 spas. Gelek gelek spas ji bo va gotinê te xweş mamê Elî bi rastî jî Şeva me te ronahî kir wek dilê xwe yê xweş û filkloriya xweş. Belê temaşevanên me yên hêja û bi rûmet vê xelekê jî em gihiştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Di dawî de em spasîk taybet ji hunermendê me yê ciwan Elî Kurdî ku li vê dê beşdar bî Malayî Ava. Her wiha spasîk taybet ji bo grûpa me a muzîkê Her wiha kemîrevanên me yê hêja her kesê xizmet kirî di dawî de dîsa em dibêjin silav û hurmet ji bo hemî xebatkarên sala em bêjin muntezeha Dicle taybet ku îdara wê dikê ceger saeta wî xweş mala we ava xizmetek mezin kirin. Mamê Elî em bi dîlanek xweş bernama xwe bi dawî bikin em hêvîdar in. Ku bi dilê we bê. Kerem kin. Mîr sêwar bol mehînê Meydanê dê bewtînê Mîr sêwar bol mehînê Meydanê û dê bewtînê Lo mîro lo lo mîro lo lo mîro Hakimo hev wezîro bavo mîro. Şolo şeberê merzevan kêviyana haybo Disa zêrê Osmanî heqî berdil û şabaşê dedano Dayîka xwe kiriye gurrî berdaya baş kerano Ey te bavê xwe kiriye hezal û berdaya var rêlano Elê te cosê xizêr deran li bejerdê xedanê Cergê avê kir mala min, mala min hey malê. Çûn Serkaniyê mala avê. Jargê avê ger mala min, mala min hey malê. Yar çû Serkaniyê mala min. Yareka destê te mala min, mala min hey malê. Yareka destê te mala min. Ez bû mêriyê te mala min, mala min hey malê. Ez bû mêriyê te mala min. Bîkane bîkane lê bîke bîkane bîkane delalê bîkane bîkane lê lê bîke canê bîke bîkane bîkane delalê. Zırra zırra. Delalê. Bîkane bîkane lele bîke bîkane bîkane delalê bîkane zome.